Dem û sal derbas dibin û her yekem e. Ji roja ku derbasî debistanê bûye heta niha ast bilind e. Di pola nihan de Sîdra Ehmed Îdrîs yek ji xwendekarin ku li ser astê Sûriyê yekem derketiye. Di warê nimreyên nirxandina xwendinê de 310 ji 310an aniye û pileya yekemîn bi dest xistiye. Êm sibeha radibû zû ca min Xwedê bihêl ji min re yanî ban min dikir. Min jî mirad bû yanî min dixwend û heta ez teebîm ino teban saetê min ê îstîraha nefsa wê saetê min ê tê dixwendim. Yanî nasibe pê re. Wek bê ino em saetek xwend min 5 deqa dibir min du saeta dixwend min nîv saetê dibir heseb çi qeys dixwend. Teban êm ez mutewqe bûm ji ewil de ev elamat da min ji xwe re. لانه min gelkî xwend û teban tewfîqa xwe teala elhemdulillah her tim min re ye. Teban ez dixwazim wexta ez mezin bim ez bibim doktora cerrah. Sebeb vê tiştê di kalkê min e. Kalkê min dext pê re ye niqs terwiyê yanî emradê qelbiyê pê re nin. Ji bo wilo ez dixwazim wexta ez mezin bibim doktora qelbiyê û qismê cîraha aktar jî yanî. Sîdra nixuriya dê û bavê xwe ye. Çar keçê wan hene, Sîdra ya mezin e. Ji malbatê gişî re neviya pêşiya û kêfa destpêkê ye. Lewma Sîdra bi serkeftina xwe careke din cejn di malê de vejand û dilê malbatê tevî bi serkeftina xwe xweş û geş kir. Te'ba wê bû feqîrê ê me tiştê ser me wek me cewd heye an ziyarat me kêm kirin ê dora wê yanî feqîra ew jî yanî tu go kengî sîdra xilas ki bi xêr ino em vegerin wek berê yanî erê wella û elhemdullah ez vê kêfê didim her dê yanî kîja dê zarokê wê hev ez vê kêfê didim wa gişa ez yanî ez bêm ya Rebbî wek dibê ev ferha gi min îro we kir bi qîza xwe înşaellah yanî her dê ev ferhetê kev dilê wê de. Rabûm sibê min li mêş kir û nema xewa ma. Min digot eyd e. Min digot nizam îro dinya dinerind tu qey dinya ne ne wek dinya hero ye. Gelekî ez kêfxweş bûm. Qiyê û yanî wek dibê hefîda min î a ewil e û înşallah hefîdeyê min dijî giş wilo bi dû de bin wilo bin. Û ez gelekî necaha wê ma ji wilo pê bika min ê çilo kiribaya. Li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê deh kesan di ezmûna pola nihan de 310 ji 310an anîn. Ji wan du Kurd bûn, Sîdra ji Hesekê û Mihemed Elî Nîhat ji Qamişlo. Li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji koma 13,780 xwendekarî 9604an ev qonax derbas kirin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hesekê.